Tê demekê ku her însan ji xwe pirs dike. Ka wateya ev jiyanê çi ye? Lê bawer bin bersiva vê pirsyarê di dinyayê nabînin. Heger ne di Mesîhê de be. Ma hûn ji xwe çima pirs nakin? Çima? Lê dîsa karên xwe vedigerin. Dibin girtiyên guneh. Ma qey hûn nizanin xelata guneh mirin e? Mirov dibêje Xwedê çi rane. Ez im Xwedayê ser û emrê xwe. Ey mirovo, heger tu her tiştê xwe bi alîkarîtî bidî û bedena xwe jî ji bo şewitandinê teslîm bike, lê hezkir te li hemberî Îsa Mesîh nebe, qet feyda te jî tune. Emir heyî lê gelek kin e. Mirin jî heyî, pir zor û her heyî ye. Lê Îsa Mesîh ji me hez dike û ew dixwaze ku me xilas bike. Xwişk û birayê min edlayî bûna we. Bila destê Îsa ser we be. Xwedê qewetê bide me hemî kesê îro em va xeberdana Xwedan bibên. Şikir navê Îsa hêj me civîn dest pê nekirî 117 mirov xelk li mala xwe civînê dibên. Şikir navê Îsa. Em ê nuha civîna xwe dest pê kin lê belî civînê ez teweqî dikim ji hemî kesê ji xwişk û birana em dilê xwe ber Îsa vekin. Em dilê xwe ber Îsa vekin, ber Mesîh vekin. Çikî Mesîh bo me her kesê hatiye jiyanê bide me jiyana heta û hetê. Încîla Yuhenna serê şeşê nimara 63. Dibê ez hatîme xeberdanê min, dibê xeberdanê min jiyan û rih e. Jiyan û rih e. Îro Xwedan ez bawer dikim xeberdana xwe yê bişîne bik jiyan nava me de bona rihê me qenc be û rihê me bijî heta û hetayê. Bila Xwedê qewetê bide we xwişk û birayê min. Nuha civîna Yaroslav ji Rûsestanê wê bona me strana bêjin, helbesta bêjin, navê Îsa pîroz bikin û piştî wê birayê Alîk ji Almanya wê giliya Xwedan bona me xeber de. Yaşa bira. Dengê me dibên? Xwişka Garînê dengê me dibên? Kerem kin bistirînin bila Xwedê qewetê bide we. Lê dengê we tune. Ha, pak e. Ji canımê gedengekî gelek. Gelek sal in ez dişewitim li vê derê. Dikim gazî ez qapiya me ji hebûka pûç. Wey li malê min xelas kim ji viya berî. Dikim gazî ez qapiya me ji hebûka pûç. Wey li malê min xelas kim ji viya berî. Kanê kine pismamek min î hezkirî. Xwe nikarim min ji xezebê xilas kim. Me xafîfa bin gelî xuşk û biranan. Ji vê derê kes dernayê heta hatayê. Me xafîfa bin gelî xuşk û biranan. Ji vê derê kes dernayê heta hatayê. Kanê kine sifre tertema vatişî. Xweda çûne qencit rewş û nasim bede. Ji wan xaviya û ez hatime vê derê. Ji vê derê kes dernayê heta hatayê. Ji wan xaviya û ez hatime vê derê. Agir kir ku dişewitîne çike tede. Ah, tu dinyaya boş betal, ser te bengî bû. Xweba te ez avîtime nava vê canimê. Bi bedewiya te ez xapiyam. Bûme maşoqê te û riyê te de ez ketime geliyê heywayê. Hebûka dinyaya pûç te ez hor kirim. Min qet nedît û fam nekir kesî bûme wir. Niha hewar gazî dikim. Heva çilkeka. Tu kes tune ame bide halê min tune. Xwezî min jî baweriya xwe Îsa baniya. Hêvî dikim xwişk berana hûn taveke Bi kerema destê Îsa ji vir xilas Hêvî dikim xwişk berana hûn taveke Bi kerema destê Îsa ji wir xilas Afran dare ard û ezmên Felek dare meher afran Dayman û bimana me Dixwahî û Xwedayê me Dayman û bimana me Dixwahî û Xwedayê me Orîşelîm diwarê me Orîşelîm dironya me Orîşelîm vîna me Orîşelîm tu dayika me. Azman şîn welatê me cî û mesken tu yê me tu cenetî tu pîrozî tu hengarî henrehanî tu cenetî tu pîrozî tu hengarî henrehanî Orîşelîm diwarê me Orîşelîm dironya me Orîşelîm evîna me Orîşelîm tu dayika me Steyrka sibê wê gul daye Hatna Xweda nêzîk bûye Wade bira her gihîştiye Dinya temam xerab bûye. Xwişk û birayên min, em heşyar bin, rabin ber bi Xudan herin. Rênga me gelekî dûr e, lê neyar mîna gurê har e. Xwişk û birano em heşyar bin, rabin ber bi Xudan herin. Renga me gelekî dûr e, lê neyar mîna Gure hare renga me gelekî dûr e lê neyar mîna gure hare Orî şelî me tewarê me Orî şelî me tironya me Orî şelîm evîna me Orî şelîm di dayka me. Xwedê qewetê bide we. Dêrê ortmî xwişka min. Xwedê destê we bigire Îsa bereketa Îsa li ser we be. Dêrê ortnî nuha birayê me Alîk wê xever di civînê dest pê ke. Birayê Alîk. Hat lay we re xwişk û birayê min, şekir navê Îsa re. Em ji Xudan razî ne Heta Xudan ev mecal dide me kengê em dibên xebera şînê. Çi Xwedê kirî dilê min ez dixwazim du ciya bixwînim em ê daha bikin. Ez dixwazim cihê pêşê bixwînim Tîmoteosa pêşin serê şeşa xebera hefta awa lê kiriye. Me tu tişt neaniyê dinê û em ê nikaribin tu tiştî jî bibin. Xebera Xwedê nîşanê me dide, heta me tu tişt lêkirê neaniyê dinê û em ê tiştekî jî nikaribin bibin. Bo newra gelo xwişk û birayên min, îro Xwedê kurê xwe şande ser vê dinê, heta çavê rehê me ewî vekir, ewî rastiya xwe me re vekir. Îro meriv bahar bike yan bahar neke, rojekî Em ê giş jî vê dinê bihêlin û herin. Gelo xwişk û birayê çîran pirs pêş de tê, heta meriv cara duda wê neyê vê dinê. Bona wira em divînin ser xaçê du neheq tevîsa xaç kiribûn. Ew wadekî kin da yekî neheq ewî Îsa qebûl kir. Ewî Îsa çawa jîn qebûl kir lê yê duda qebûl nekir. Bonawra gelo xwişk û birayê çîran eva rama Xwedê ye îro em xebera jînê dibên. Hata eva rastî Xwedê me re vekiriye. Bonawra gelo xwişk û birayê çîran em xebera Xwedê dixwînin. Hata meriv wê cara du da wê ney. Meriv mêvan e ser vê dinê. Bonawra em cîkî mayîn dixwînin hata Xwedan meriva çawa rast hesab dike. Meriv gela cara difikire, wate ez gekî ez merivekî gunekar im, ez gekî ev tiştana bihêlim paşê bême mala Xudan. Na, îro Xwedê pê bahariyê meriva rast hesab dike ber xwe, çimkî xûn rêt bona me gunekara. Em zanin ew merivê neheq, ewî tu şixulekî jî nekir ser xaçê, lê tenê bahariya xwe îsanî, ewî xwe gunekar dît ber Xudan, ew kirê date ser dinê kiribû û Îsa re got, Kengê tu min kengê tu bêy bi padşiyatiya xwe ve min bîr bîne. Lê Îsa got, Tu îro tevî min cinetê de bî. Gelo xwişk û birayê çîrê em dixwînin xebera Xwedê ata Îsa gele cara tevî şagirtê xwe xeber dida lê gele cara wana bahar nedikir. Îsa ji miriyan rabû û Tûma jî bahar nekir, got hetanê ez nevînim bahar nakim. Bona wira wana kengê Tûma dît paşê bahar kir. Lê Îsa gotê da, Te dît bona wira bahar kir, lê xazila wan hata nedîtine lê bahar dikin. Bona wira gelo xwişk û birayê çîran îro Xudan meriva pê bahariyê rast hesab dike. Bona wira bira Xwedê qewatê bide me û me van roja de tijî ke hata em zanibin nek meriv bi kirêt xwe ber Xudan tê hesabê rast. Lê pê bahariyê ewa nek işkirê bi me ye lê ewa pêşkêşa Xwedê ye, ew dayîna Xwedê ye hata îro me re hatiye dayînê. Çimkî tu kes lêkiriyata yekî rast tinebû ser vê dinê, hemû gune kirin û ji dûrê Xwedê ketibûn û bona wira Xwedê kurê xwe şand bona me. Bira daha Xwedê ser me gişta be hata her merivik Wata bahariya xwe Îsa tîne Xudan ber xwe rast hesab dike. Ez dixwazim gelo xwişk û birayê çîren cîkî jî bixwînim em ê daha bikin. Wata daha Xwedê ser biratiyê be. Îro wê çi xever din, çi Xwedê kiriye dilê wan. Hata îro me re me re xebera Xwedê bêjin kîjan xeberê jînê ne. Ez dixwazim bixwînim Romayê serê daha lêkiriye xeberê niha da. Romayê serê daha xeberê niha. Heger tu bi devê xwe îkrar bikî ku Îsa Xudan e û dilê xwe de bahar bikî ku Xwedê ew di nava miriya rakiriye tê xilas bî. Çimkî dil bi dil yek bahar dike rastê hesabê û bi dev îkrar dike xilas dibe. Şikir be navê Xudan re. Em divînata Xudan çawa meriva rast hesab dike. Kengê meriv lêkiriyata bi devê xwe îkrar dike ata Îsa Xudan e û bi dil bahar dike Xudan ber xwe rast hesab dike û xeberê 11 awa lêkiriye çawa nivîsar dibêje Her kesê ku wî bahar bike wê şermê nebe. Li vir firqî tine nava cihû necûya de çimkî Xudanê hemûya yek e, hindava wan hemûya de jî merd e, kîjan gazê wî dikin, çimkî nivîsar dibêje, Kê gazê navê Xudan ke wê xilas be. Şikir be navê Xudan re gelo xwişk û birayê çîran. Lê kiriya te kê gazê navê Xudan bike wê xilas be. Bo newra Xwedê firqî nekire nava mileta, firqî nekir gelo xwişk û birayê çîran, lê ew Hindava hemû meriva de lêkiriye merd e, kê gazê wî ke wê xilas be. Bona wira xwişk û birayê şîren, Xudan ev mecal daye, heta her merivekî gazê navê wî ke, Îsa qebûl ke dilê xwe de û ew meriv xilasbûyî ye. Bona wira îro meriv hê derewî bahar dike, Hê derewî qebûl dike nek rastiyê. Em zana te Xudan gota Adam Yêva ji wê darê nexwin ji wî berî. Em zana te xebera Xwedê dixwînin. Hata cin jî got na. Hata hûn bixwin kî we re got hûn ê bibin mîna Xwedê. Wana bahariya xwe xeberê cin anî yê xirab anî. Gelo xwişk û birayê çirin û ew nava meriva de ew meriv Zû bahariya xwe ne rastiyê dîne nek rastî. Bona wira rastî Îsa Mesîh ye, kengê meriv qebûl dike, kengê Xudan fikra meriva vedike û gelek meriv jî kengê dibêjin Xudan çawa çava aqa sal min derbas kirê bê te. Kê 30 salî de qebûl kir Îsa Îsa emrê xwe de yan 40 û poşman bûne bona ew emrê wana derbas kirê bê Xudan ser vê dinê. Bona wira Xudan bira daha Xwedê ser me gişta be xwişk û birayêt min eşîren. Bira Xwedê qewatê bide me. Çimkî em zanî baharî ji ku tê? Baharî ji bîstinê ye. Bîstin jî ji xebera Xwedê ye. Îro bahariya me zêde dibe. Kengê îro em xebera Xwedê dibên, kengê em xebera Xwedê dixwînin, wî çaxî bahariya me zêde dibe. Bona wira bira daha Xwedê ser me gişt be xwişk û birayê min eşîrin. Em ê niha daha bikin. Amîn. Em ê çok bidin daha bikin. Şikir be navê te re Xudan, Afrandarê erd û asmên. Em pesnê navê te didin. Em razî ne ji te Xudan, bona hezkirina te, bona xûna te yê rêtî ser xaçê, tu rema xwe me gişta bike. Wata kîjan îro niha xebera te dibe, dengê te dibe Xudan destê te be û dahê te ser miletê me be jî, dahê te ser me be, dahê te ser vê civînê, ser biratiyê be Xudan. Wata xebera te wê xeber din îro Xudan. Çimkî em gişt hewcê te ne van roja de Xudan. Çimkî em dijîn rojê xilasiyê de Xudan. Bira destê te be, şikir be navê te re. Em pesnê navê te didin. Em razî ne ji te Xudanê min ê şîren. Hata tu pê bahariyê meriva rast hesab dikî. Ew ne ji dayna ne kişkirê me ye Xudan, lê ewa pêşkêşa te ye Xudan, ewa rema te ye Xudan. Bona wira razî bûnê dine te Îsa, hata te ezmana hişt û hatî ser vê dinê. Şikir be navê te re. Bira navê te Xudan bimbarek û pîroz be, Bav û Kurehê pîroz. Amîn. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be, padşiyatiya te bê, emrê te be. Ça li ezmên isa ji ser erdê, nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Deynêd me bibaxşîne, çawa ku em dibaxşîne deyndarêd xwe û me nebe cêribandinê, lê me ji yê xirab xilas ke, çimkî padşatî qewat û rûmet yê te ne heta hetayê. Amîn. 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 Xwedê qewetê bide te birayê Alî. Destê îsal ser te be birayê Şirîn. Xwedê ser te. Hêr watnîn. Min nuha xwişk û bira mektûb dişandin. Digot me çiqa bêriya civînê kiriye. Isane. Wextê yek li mala bavê xwe de be, nikare ji mala bavê xwe dûr be. Dinvîsina xweziya we roja isa têl lê dixin. Çiqa xweş e, çiqa qenc e mirov civînê de be, mala bavê xwe de be. Şikir navê Îsa. Bila Xwedê qewetê bide me xwişk û birayê min. Ez dibînim vira xelk têl lê xin jî bûna nexweşiyên wa, bûna tobekirina wa. Paşiya civînê, civîn wextê xilas dibe xwişk û birayê min. Çi hebin hîn karî binivîsin. Binivîsin em ê paşê dua bikin paşiyê re bila Xwedê qewetê bide we. Niha dîsa xwişka me Garînê genelê Yaroslavê ji Yaroslavê dîsa wê bisterînin ez teweqî dikim bila Xwedê qewetê bide we asa destê we bigire. Kevork. Dibêm ka bawa neqence. Kevorçan. Hala Nava gunê dinê Rihê min westiyaye Ez nav tariyê de me Hewcî xayîsa me Rê bidine me nav nav Pêşiya min û negirin Ez dixwazim Îsayê Nesretê bibînim. Rê bidine me nav nav pêşiya me. Amre de neda Êdî ez nekarim Pey xwe Îsa diçim Rêbet nema navna Pêşiya min û negrim Ez dixwazim Îsayê Nasretê bibînim Rêbet nema navna Pêşiya min û negrim Ez dixwazim Îsayê Nasretê bibînim Westiyay me zîdî Nava gunê denê Dixwazim hesabim Bim here Îsa da Rêbet nema navna Pêşiya min û negrim Ez dixwazim Îsayê Nasretê bibînim Rêbet nema navna Pêşiya min û negrim Ez dixwazim Îsayê Nasretê bibînim. Xwedê qewetê bide we. Yekê dî jî bikarî bistirînin. Yekê dî jî bistirînin bila destê Îsa li ser we be. Navê te pîroz bilind be Îsa Xulamê te me ez Mesîsa Bawermend no em şa bibin hev re Çimkî û bavda Bawermend no em şa bibin hev re Çimkî ew bû pira nav me û bavda Bernadim, bernadim, Mesî bernadim Şev û roj lazim e nav de adabim Şekerî û raziya xwe bo Îsa bêjim Kirinê te Xwedê min ez qet bîr nakim Bernadim, bernadim, Mesî bernadim Şev û roj lazim e nav de adabim Şekerî û raziya xwe bo Îsa bêjim Kirinê te Xwedê min ez qet bîr nakim. Dilê Îsa daye cirma gunehê min. Te xilas karî xilas kirê min. Hestî şev û roj ew hera te ye. Xelasî azadî destê wî daye. Mesî şev û roj ew hera te ye. Azadî xelasî destê wî daye. Bernadim, bernadim, Mesî bernadim. Şev û roj lazim e dildadabim. Şekerî û raboyî sabêjim. Kirinê te Xwedê min ez qet bîr nakim. Bernadim, bernadim, Mesî bernadim. Şev û roj lazim e nav de adabim. Şekerî û raziya xwe bo Îsa bêjim. Kirinê te bona min ez qet bîr nakim. Amen. Xwedê qewetê bide we xwişka Karînê. Birayê Şirîn Xwedê qewetê bide we destê Îsa li ser we be. Em zehf memnûnî ji civîna Yaroslavê bila destê Îsa li ser we be xwişk û birayê min. Şikir navê Îsa. Vê stranê digo ez bernadim bernadim ez ti cara Îsa bernadim. Xweziya her kesê Îsa neberde çikî jiyan nava wî de ye xwişk û birayê min yê şirîn. Yê Îsa neberde xwe bi Îsa re bigire jiyana heta û heta jî wê bistîne. Weke Încîla Metta dîsa dibê serê yanzda 28 barê giran jî li ser mirê me radike. Jiyana heta û hetayê jî dide me. Bila Îsa qewetê bide xwişk û birana destê xwe Îsa bigirin, Îsa neberdin. Jiyan nava Îsa de ye. Bila Xwedê qewetê bide we me birayê me Şamil ji Bidî Korsk rexê Rûsestanê ye. Em dua bikin bûna wî jî Xwedê çi bike dilê wî de bûna me îro gilî bike xeber bide. Birayê min Edlayî. Edlayî Edlayî Em dengê te dibên, em gazî rihê pîroz bikin isa Xwedê devê te bigire, zimanê te bigire bûna miletê me xeber de. Amîn birayê şirîn. Xwedê dua te bike. Kerem ke, kerem ke birayê min. Edlayî we re cimata Xwedê. Şikir be navê Xwedan re bona roja îro. Biratiya me ji gelek xeber didin ema sifte destpêbûnê wextê em guhdaran em dibên evê pirsê dibêjin evê gotinê dibêjin. Şikir Xwedê re bona vê mecalê. Eva mecaleke za mezin e gelê xwişk û birayê destgirî îro miletê me re hatiye dayînê. Xwedê dewa biratiya me bike, birê me yê Rafîk ser hildaya ser stê xwe evê civîna Êzdîkî vî cureyê bona miletê me mizgîndariyê dide derbaskirinê. Ev mizgînî, mizgîniya ezmana ye, ji ezmana îro hatiye ser dinyayê, tê danesînkirinê ser topa dinyayê. Ez dixwazim cîkî tê me bîra we Deftera Metta serê bîşara de nivîsar dibêje, Rojekê wextê Îsa tevî şagirtê xwe ji kinîştê derketin, paristgehê derketin. Nivîsar ewre dibêje, şagirtê wî gotine Îsa Xudan binêrî ça kevirê bedew in. Îsa wana re got, Rojê bên, wê kevir ser keviran nemîne, hemûyê xirab be û wêran be. Ew roj gelê xwişk û bira pêş de hat naga tê gotinê Îsa ku şagirtê xwe re şir û vekir bûna rojê axretê şagirtê wî jê pirsî. Lê roja hatina axiriya vê dinyayê Îsa gelek tişt got şer û dew, erdhej, xelayê celayê ser vê dinyayê û issa jî nexweşiyê ser vê dinyayê em dibînin çavê xwe ser dinyayê û çi diqewime pê guhê xwe em dibên. Li nîşana xilaziyê Îsa got, Xebera Xwedê ser temamiya topa dinyayê gerekî bê danesînkirinê. Şikir Xwedê re wekî îro ser topa dinyayê xebera wî tê danesînkirinê. Ez dixwazim îro ji deftera Îbranî serê niha di xebera bixwînim çawa nivîsar hat û çawa bona meriva qerarkirî qerarkiriye carekê bimirin û paşê ber dîwanê bisekinin. Esa jî merî carek Mesî carekê bona gunehildanê gunehildana geleka. Qurban hate dinyayê û ew ê cara dida ne ku bona gunehildanê kifş be, lê bona xilasbûna wan yêd ku hîviya wî ne. Ez cîkî din jî dixwazim bixwînim paşê bisekirim ser vê fikrê. Deftera Meta serê 80 xebera 19 de aha nivîsare. Yekî qanûnzan nêzîkî Îsa dibe û lê dipirse divê. Dersdar, tu ku da jî herî, ez ê pey te bêm. Îsa gote wî, Rûviya ra qulik hene, teyredên ezmên ra jî hêlîn, lê bona kurê însan cîk tune ku serê xwe lê dayne. Gelî cimata Xwedê ya hezkirî. Qanûnzan gote Îsa, Ez ê pey te bêm tu ku da jî herî. Îsa negote wî wekî, Pey min were yanê pey min e. Îsa gote wî ya wekî, Riya min kîjan e? Rûviya ra qulik hene, teyredên ezmana ra jî hêlîn. Lê bona min wekî ez serê xwe danim cîk tune. Ez diqeme bin baranê de jî bimînim, bin teyrokê de jî bimînim, bin bê de jî bimînim, şevediya derve bimînim. Cîk tune wekî ez rehet bim, cîkî sitar. Lê ev yeka çi dibêje? Bende pê xaziliya xwe kengî xwe xebera Xwedê digire, dawê ezmanî û sozdayî tê ser wî. Bende kengî dilê xwe dide Xwedan û dixwaze wekî pey Îsa here, ev xeberê deftera Îbranî de wextê mixan wekî carekê bende re hatiye dayînê ame çê jî wê bisekinin ber dîwanê. Lê ew bendê wextê hêviya Xwedan in baweriya xwe navê Xwedan anîne wê ber dîwana Xwedê nesekinin. Wê heqê xwe yî baş ji Xwedê bistînin. Wê Xwedanê bêje wana têkevine aliyê milê min yê rastê û rehetiya min bibînin. Bira navê wî pîroz be, cimata Xwedê ya hezkirî. Em îro xebera Xwedê rind zanin, ser topa dinyayê tê danesînkirin, tê şirovekirinê. Em hemû îro dibên pê guhê xwe wekî her çar qulbê dinyayê îro xebera Xwedê tê danesînkirin. Îro civîn gelek ser topa dinyayê civîn derê civînê hatine dadanê. Em nikarî dest vê nexweşiya ser topa dinyayê bela bûyî manî ew e yanê çi ye em nizanin. Nexdî îro em nikarin civîna Xwedê de top bin tevî hev şikiriyê bine Xwedan. Lê Xwedan eva mecaleke mezin daye me wekî em xeberî wî bibên. Ez dixwazim cîkî tê me bîra we deftera karê şandiya de nivîsare serê 16 xebera 16 de dest pê dibe. Carekî wextê Poxol tevî Sîlas wana xeberê Xwedê şirove dikire nivîsare divê carîk hate pey wana dikire gazî rehê koçertiyê nav dabû eyî koçertî dikir û digotin evana kurê zarê Xwedê yî jorin. Wira cara wextê em dibînin xeberê bi xebera Xwedê dixwînin Poxoz vedigere lê hiltê rehê koçertiyê lê derdikeve. Xwayê wî kengê dibîne wekî kara wî hate birînê Pawlos û Sîlas va dide kutanê dide ber şiva û dikire kelê de. Lê em dibînin halê Pawlos û halê Sîlas kelê de çi diqewime. Gelê xweş ez dixwazim fikra we bê ser wê gotinê bise. Pêskaya nîvê şevê nivîsare wana deha dikir û eşqî navê Xwedan distiriyan. Lê nivîsare haziriya Xwedan peya bû hetanî hîmê kelê jî cî hatine hejandinê. Derê kelê hemû vebû, zincîrê wan û qeytê wana ji destê wana ji nigê wana vebûn. Ewana aza bûn. Lê nivîsare tişt cîkî jî divê wira dîsa wî serî de girtî ya guhê xwe dabûne ser deayê wana. Girtî jî nevebû, lê girtî kesek nerevîn. Haziriya Xwedan peyê wê derê bû, ew temamiya girtiyê wê derê haziriya Xwedan hê şîrnayî hesab kirin, ne ku azadiya kirin. Xwestin bimînin tevî Poxoz û Sotê Xwedê bibin, ew ê haziriyê de bimînin ne ku derkevin birevin. Serwêrê kelê wextê ji xewê rabû nêrî derê kelê vekirîne, xwest şûrkaşke xwe xwe bikuje. Lê nivîsare divê Pawlos kire gazî. Ziyanê nede xwe, em hemû vê derê ne. Serwêrê kelê çire xwest û ber bi wan çû, nêrî giş wê derê ne. Û ez çi dixwazim pê vê gotinê bêjim? Pawlos nedît. Lê Pawlos pê çi dît? Wê sere serwêrê kelê çire xwest û wekî ber bi wan here. Lê wê derê em dibînin wekî Çire hingî wê derê stûna niha ronaya niha tinebû, lûsê niha tinebû. Lê Pavel pê çavê rehê pîroz dît wekî îro ew meriya dixwaze ziyanê bide xwe, lê kire gazî ziyanê nede xwe. Em hemû vê derê ne. Eva rem hate dayînê wî merivî re serwêrê kelê re. Rema Xwedan dît. Lê ez dibêjim evî gelê jî em nefikirin wekî îro em ya bextne yan hemasa bûne xwedênas. Ezmên de şêwr hatiye kirinê bona me her yekê û pê navê me îro xebera Xwedê me re hatiye dayînê. Em îro meyîne bextewar in gelê xwişk û bira. Xwedan îro gazî me her yekê kiriye wekî em îro bijîn bona rûmeta navê wî ya. Lê her kesê wekî îro bona navê Xwedan zehmetekê dikişîne, tengastîkê dikişîne, xebera Xwedê hîn dike. Divê bira ber xwe nekeve. Tengastiya merivêt rast ser dinê gelek e. Zebûra de nivîsar e Xwedan rastê xwe, zarokêt xwe ji wan hemû tengastiyana xilas dike. Vira pirs pêş de tê, bona çi Xwedê xilas dike? Bona wê fikrê, bona wê gotinê, wextê wan merivana gumana xwe danîne ser gotina Xwedê. Bira navê Xwedê rûmet be, gelê cimata hezkirî ez dixwazim deftera Fîlîpî serê yekê di xebera bixwînim, xebera bîstniha û xebera 30. Fîlîpî serê yekê xebera bîstniha xebera 30. Ew kerema Xwedê bona xatirê Mesîh daye we, wekî ne ku tenê hûn wî bawer bikin, lê bona wî cefê jî bikişînin. Niha jî hûn nava wî şerî de ne, kîjan ku we ser min dît û niha bona min bihîst. Pawlos îro bînê dide cemaeta Xwedê. Van xeberana dibêje, Eva kerema bona xatirê Îsa Mesîh we re hatiye dayîn ne ku tenê hûn navê wî ya bawer bikin, lê bona wî navê jî cefê jî bikişînin. Gelê xwişk û birayê delal, kê hemû guhdar, kê wekî îro van gotinê xebera Xwedê dibê, îro pê Xwedê bişibe. Ser topa dinyayê hemû core deng û behs em dibên. Deng û behsê baş jî em dibên, deng û behsê xirab jî em dibên. Lê deng û behsê dinyayê îro gelek geleka dine tirsandinê. Cemaeta Xwedê ji çi gelekî bitirse? Deftera Zebûra da cîkî nivîsar ez ewî cî vekim bixwînim. Serê 16 Zebûr serê 16 xebera pênca da nivîsare haye. Xwedan e para min e jimare û rizqê min, destê wî de ye axirî aqûbeta min. Şikir navê wî re wekî Xwedan em hez kirine, Xwedan em kişandine pêsîra xwe û axirî û aqûbeta me hildaye destê xwe. Em îro pê Îsa dijîn ser vê dinyayê. Hemû cure nexweşiyên ser topa dinyayê wê îro bela bin, guhê me yê bibê. Em îro zaf tişt bibînin, lê xebera Xwedê dibêje me her yekê re elem dike. Axiriya we destê min de ye. Roja we hetanî kengê be ser dinyayê, bêyî hukmê min îro tu tişt nayê serê we. Porê serê we jî jimartî ne. Bêyî hukmê Xwedan wekî porek ji serê me îro nakeve. Wekî Xwedê îznê nede. Bila navê wî pîroz be, deftera Yêremya de cîkî jî heye nivîsar dibêje wekî kê ye ew meriv wekî bêje û bêserî wekî Xwedê emir nekiriye. Xwedan îro me her yekê re xeber dide. Gelê civata Xwedê. Tengastî îro bona me ye. Tengastî jî îro bona me ye, cefa jî bona me ye, bona navê Xwedê em îro hatine vê dinyayê, Xwedan em xuliqandine ser vê dinê, Xwedan îro me hîn dike wekî em çi cure pey wî herin û wî hez bikin, wî re qulix kin. Em dinêrin xebera Xwedê gelek cara Pavel emrê xwe, Poğos emrê xwe dinivîse bona rûmeta navê Xwedê gelek ciya û şehadetê dide şagirtan re û wan re pirsê ha dibêje deftera karê şandiya serê 14 xebera 21 de nivîsar e xebera 21 û 20 de ha dibêje wana ku wî bajarî de mizgînî dan û gelek kirine şagirt vegeriyane Lîstyayê, Qunyayê û Entakyayê. Dilê şagirta dişindanin û dil didane bi wana ku baweriyê de bimînin û digotin, Gerekî em bi gelek cefakişandinê bikevine padîşatiya Xwedê. Ev xeberana kengî hatine nivîsarî û hatine gotinê, dibêje yî xebera Xwedê Pawlos ev gotinana kengê gotin cimata Xwedê re da şagirta, çimkî wê derê ji wan şeherana rabûn cimat ev yev kirin û Pawlos dane ber kevira. Şagirt pê ve derketin, wana tirê miriye, lê hilda Pavel cimata Xwedê tof kir, dil dida ber wana û digote wana me re lazim e. Bi gelek cefakişandinê em bikevine Padşatiya Xwedê. Gelek cimata Xwedê, navê Xwedê pîroz be. Cîkî din jî ez tême bîra we de deftera karê şandiya serê 50 xeberê di xilazî de nivîsar e. Wa kengê şagirtê Îsa gazî wan kirin, nivîsare dane ber qamçiya, kutan û paşê jî hemî li wan kirin wekî îro şûnda bona wî navî xeber nedin danesî nekin. Lê wana xebera Xwedê derketin şabûnê ve hês danesî dikirin û şa dibûn, digotin wekî em hêjayî wî navî bûn, wekî em hatine rezîlkirinê. Îro navê Xwedan ser me ye. Em dibên vê xeberê gotina Xwedan îro ser topa dinyayê tê sêrî. Me aliyê me tiştek tenê dikeve. Wekî em xwe kine vê xeberê. Wekî em dilê xwe bine vê xeberê. Wekî em dilê xwe ber vê gotinê vekin. Kengê dilê me beve ber vê gotinê, xebera Xwedê wê dilê me de dest pê ke wî şixulî. Wekî dilê yekê de tirs hebe wê tirsê derkeve. Wekî dilê yekê de nikaribe wekî ew pê riya Xwedê here lê dilê xwe de dixwaze xeberê qebûl ke ew xeber dikare alî bike. Xebera Îsa ye ji ezmanê ew hate ser dinyayê mizgîniya padşatiya Xwedê da belankirinê hemû bawermenda re kê wekî baweriya xwe navê Xwedê bîne xilasbûna wî ya heta hetayê hebe. Lê nivîsar dibêje ev yek ne ku ji me ye ji benda ye lê ji rema yê jorin e hatiye gotinê wekî em hemû kes gumana xwe danin ser yê jorin xwe bispêrine rema wî ya. Em binêrin xebera Xwedê deftera Petrûs da ra cîk heye dibêje ez ewî cî vekim. Xebera serê ewlin deftera Petrûs ewlin serê yekê xebera niha da ha dibêje cî. Çimkî hûn xelaskirina rayê xwe distînin ku meremê baweriya we ye. Çima eva bawerî îro ketiye dilê me? Çima îro em nikarin ker bin, em tenê dikarin xebera Xwedê bêjin û danesîn kin? Çima em îro gotina xwe vê baweriyê tînin? Çimkî ew baweriya nivîsar dibêje xilasbûna rehê me ye. Ew baweriya ku îro dilê me de ye, ewî xilasbûn da her rehê me. Em bixwazin jî nexwazin jî rojê bên em ê evê dinê bêlin. Pê xwastina tu bendeyê nîne wekî evê dinê bêle. Rojê bên bende îro gelek naxwazin. Bende naxwaze xwe xwe ji vê dinê here. Hetanî deqa xilaziyê jî çavê wî ser vê dinê dimîne. Gelek îro fikir, gelek îro nêtê wî hene. Ser gelek planê xwe ye wekî îro ser vê dinyayê bikira lê pê re negihand. Niha wade tê kengê ji vê dinê diçe, destê xwe ji vê dinê dişo lê dîsa naxwaze here. Lê diçe gelê xwişk û bira. Çimkî îro benda re nehatiye dayînê wekî bende ser vê dinyayê bijî heta hetayê. Îro me hemûya re hatiye dayînê em vira nas bikin Xwedê xwe, xilaskirê rehê xwe, baweriya wî ser Îsa Mesîh ve em bêne dagirtinê, tijî bin û bi rehê Xwedê ve tijî dagirtî pêş diherin navê wî qirar kin û pesnê wî bidin. Em ev rema ji Xwedan distînin. Me re hatiye dayînê ev yeka. Gelek care em dinêrin kengî em dixwînin xebera Xwedê carekî Petrûs tevî şagirtê Îsa tevî Yuhana wana mesî dikir û Îsa wana va derket û gote wana Petrûs torê xwe bavêjin hîçîra mesî alî kûrayê. Petrûs lê vegerand gotê da got Xwedan me temamiya şev girtiye. Temamiya şev em çerçirîne lê me mesî negirtine. Lê Îsa jê re got bavê ji aliyê kûrayê. Lê got bona xatirê te, bona gotina te wekî tu dibêjî em xatirê te dernakevin em ê vê yekê jî biceribînin. Lê wextê wan ev tişt kir. Wana çi dît? Eqas mesî hatine girtinê hetanî qeyikê di wana êdî noqî binê avê de bûn. Çav kirine qeyika dinê caw da nîşan dan wekî bêne aliyê wana. Îro çiqas me re lazim e gelê xwişk û bira wekî em nenêrin em çi dikin nayê sêrî. Şixula me nayê sêrî, em çi dikin ne baş e, baş de nabe. Lê xebera Xwedê aha dibêje. Bike çi ez dibêjim. Werin em îro têne dilê xwe de em pirs kin ji Xwedan pê gotina wî bikin. Em pê gotina wî gavê xwe bavêjin. Em dilê xwe bona Xwedê vekin. Dilê xwe Bira îro weadê me hê zaf ser gotina Xwedan be. Bira îro weadê me ser xeberê Xwedê bêne xerckirinê. Ne ku bona vê dinyayê. Îsa xwe xwe jî got, bikin bona tiştê ku wekî îro. Xilas nabe bona tiştê hemû tiştê ser vê dinyayê dîtina çava gelê civata Xwedê em dibînin wê wade bê gişkê here nivîsar e çawa hana Nuh da ew dinya ewlin çawa pê avê çû lê naga dinya naga hat pê xaykirinê pê xebera Xwedê xût bona roja agir. Em bixwazin ya nexwazin rojê bê gerekî agir hemû kirê benda biceribîne. Navê wî rûmet be. Eva Xwedan mecal daye me. Ev mizgîniya xebera Xwedê îro ser topa dinyayê tê danesînkirinê. Xwedan îro ve mecala dine biratiyê, dide cimata xwe. Wekî em hemû kes îro guhê xwe bine vê bihîstandinê, ne ku tenê bibên, lê em dilê xwe binê de. Wekî îro xebera Xwedê dilê me de bike gotina Xwedan xwastina wî eva yeka Xwedan îro çawa pêşkêş pêşkêşî zarokê xwe dike. Deftera Yuhena da jî serê sisiya de nivîsare ez naxwazim dîsa wî cihî bixwînim. Divê eva rema ji Xwedan de hatiye dayînê wekî em zarî bîne gotinê. Gelê cimata Xwedê ew cihê la bixwe çora nivîsare. Yuhena ewlin serê sisiya xebera yekê de hat dibêje, Binêrin bavê em çiqas hez kirin, wekî em zarê Xwedê bîne gotinê û rastî jî em ew in. Lema dinya me nas nake, çimkî ew jî nas nekir. Îro Xwedan çiqas em hez kirin. Nivîsare hetanî kurê xwe yê tayê tenê da dinyayê. Xwedan îro em hez kirin ne ku bi zara lê bi kirê xwe da îsbatkirinê. Hezkirina xwe ser me her yekê. Kurê xwe yê delal Îsayê Nûranî bi mirina xaç da kuştinê. Rakire ser xaç û ew cefî Îsa didît. Ew gunê me bû ger Îsa ev gulana gotin, Bavo bibaxşîne wana. Pêvî hezkirina Xwedê me baxşandin ji Xwedanistan, ew baxşandin îro me her yekê re çawa kerem hatiye dayînê. Aliyê me dikeve gelê civata Xwedê em evê xeberê bigirin û bernedin. Strana ku hate gotinê bernadim, bernadim, Îsa bernadim. Me re lazim e kê em Îsa bernedin. Me re lazim e kê em Îsa qewî bigirin. Me re lazim e wekî îro em bixwînin wan xeberên pîroz û xwayî kin dilê xwe de. Biratiya me wê dîsa bêjin van gotinana em îro guhê xwe bine bihîstandinê. Civîna Xwedê îro ser dinyayê şixula Xwedê dike. Rehê pîroz şixula Xwedê dike. Rehê xwe rehê pîroz îro nava wan meriva de dixebite kê ku qayilbûna xwe datîne. Kê derê dilê xwe bona xwastina Xwedê vedike, kê derê dilê xwe bona rehê pîroz vedike. Rehê pîroz wî dilî de wî dilî de şixula xwe dike. Rehê pîroz îro edlayê ve û şabûnê ve wê dilê dadigire. Şabûneke mezin e bona me her yekê. Eva şabûn ji ezmana me re hatiye dayînê. Ez cîkî îstême bîra we de ez ê gotina xwe xilas kim, gelê civata Xwedan, deftera Yuhana serê 16 xeberê di xilazî de aha nivîsar e, Îsa got, Di dinyayê de tengasiyê we yê hebin, lê ser xwe bin min dinya kiriye bindest. Îro Xwedanê me dinya kiriye bindest. Tengasiyê me ser dinê wê hebin, cefê me yê ser dinê hebin. Em nizanin em ê ser dinê çiqas wade bijîn, çend sal e em ê ser vê dinê bijîn, lê em tiştekî zanin, wekî em tevî Xwedê bin, wekî em Xwedê bernedin. Xwedê jî wê me bernede, Xwedê jî wê me xayike, destê me wê bigire, wê me şiverê dixwe re bibe. Kê dixwaze tevî rûmeta Xwedê be, gerekî ew here wan tengasiyana re, wan şiverdiya re ya ku îro Îsa pê re çû. Ew şiveriyê di wî çi zehmet in. Îsa got, Gilîkî aha, wekî ji min hîn bin, barê min hildin ser xwe, hûn ê nefsa xwe re rehetiyê bibînin. Wekî em wan şiverdiyê di Xwedan re herin pê rezediliya xwe, tevî razîbûnê, tevê şikirbûdayînê, Xwedayê me xweyke, Xwedanê destê me bigire, Xwedanê jî nehêle wekî nigê me îro bilikume. Bila navê wî rûmet be, ez dixwazim şikiriyê bime Xwedan bi tevî cimata Xwedê û xebera xwe xilas bikim. Bila navê Xwedan pîroz be. Şamilê bira, tu xilas bibî duakê jî bike ha birê min yê şirîn. Tu wextê xilas bibî duakê jî bike. Em dua bikin tevî hev. Erê. Em ê niha tevî hev du dua bikin. Cimata Xwedê, bira dilê we îro vekirî be. Veke dilê xwe. Em îro hemû kes malê xwe de ne. Em îro tevî hev civînê de nînin. Her kes niha mala xwe de van gotinê Xwedane pîroz dibên, lê îro gelek ferz e. Kî derê hey, çi halî ve hey, halê te Xwedê divîne. Te îro çi dilî îro hatî ber vê xeberê, wekî van gotina bibêy. Xwedan wan dilê te, wan sawî halê te, hemû emrê te berî vekiriye, gelê cimata Xwedê ye pîroz. Xwedan divîne, Xwedan dixwaze wekî îro dilê te vebe ber wî ya. Malê dinê, hebûka dinê, xebata dinê, şixulê dinê, xemê dinê gişkî bine alîkî. Xebera xwe de nivîsar e, Xwedan xem dikişîne bona we her yekê. Deftera Petrûs de nivîsar e, Xemkêşê me îro Xwedan e. Kêmasiyê benda ser dinyayê hemasa jî hene, hemasa jî wê hebin. Lê îro kê îro Îsa warê xwe kiriye para xwe? Bîr nekin wekî Emrê me destê yê jorin de ye. Min çawa ew cî me xwend divê Xwedan e para min e ji bare û rizqê min. Axirî aqûbeta min jî destê wî de ye. Bira navê wî pîroz be. Werin em temam hev re çok din ber Xwedan kê kî derê ye em hev re şikiriyê binê. Amîn. Em dewam bikin. Bavê me yî ezmana, em şikiriyê dine navê te yî pîroz, zav razîbûnê ji te dixwazin. Bona rehma te, bona hezkirina te. Bona vê mecalê hetanî roja îro te dewamê her yekê kiriye. Cimeta te îro Xwedayê min, malê xwe de yan kê kî derê îro wan xeberê te ye pîroz dibê. Lê em dua dikin û reca navê te yî pîroz dikin bila xeberê te ye pîroz, xeberê te ye mizgîniyê. Têkevne dilê xwişk û birayê me de. Wekî hemû kes xayê min şabûna dilê wana bibe xebera te ye pîroz. Wekî dilê me îro tevî ezmana bê girêdanê. Hele qetiya me tevî ezmana hebe. Xwedan tu bike wekî dilê me tevî te be. Bira îro têla me ji ezmana neyê qetandinê xayê min. Bira îro dinya bijane me. Bira îro dinya me hez neke. Lê bide wekî xayê min hele qetiya me tevî rehê te yî pîroz be. Bila dilê me timê bona rehê te yî pîroz vekirî be. Xudanê me yî qenc, îro dilê me tevî te be, dilê me bona te be, şikir be te re. Daha cimata xwe bike, daha me her kesî bike, daha te ser vê civînê be, daha te ser biratiyê be, daha birê me yî rafîk bike, wekî xayiyê min ê erd û ezmên rêberiya vê civînê dike. Ser wextûna ezmana me jî dagire, issa jî temamiya biratiya me Hîja birayê me yî navê disa xeber de, xebera demê wan ez dime destê te yî pîroz. Bi demê wan bila rehê te yî pîroz xeber de, dihate ser cimata te be û ser civînê be. Şikir be te re, hovbûna cimata xwe di deha lê bike. Navê te rûmet be, bo navê mecalê jî em zaf razî ne û şikiriyê dine navê te, Bav ku rehê pîroz. Amîn. Amin birayê min. Xwedê qewetê bide te, destê Îsa ser te bi birê şirîn. Em ê dîsa hevdu bibînîn, em ê dîsa dua kin bûna hev. Xwedê dua we bike, Xweda tevî we be birê Xwedê qewetê bide te birê min yê şirîn. Xwişk û birayê şirîn, min jî divê ez strankê bêjim û piştre birayê Barîs Nijnî Novgorod civîna Nijnî Novgorod wê wira xizmetiyê bûna navê Îsa bikin. La me çi kir, me çi kir? Me Xwedayê xwe ji xwe dîr kir. Lo me çi kir, me çi kir? Me Mesîhê xwe ji xwe dîr kir. Me ji Mesîh bawer nekir. Me jî Xudan winda kir. Lê me divê ya rastî Xudan da me azadî Lê me girtî rêya rastî Îsa da me azadî Ji guneha em paqij kir Rêya cenetê ji bo me vekir Ji guneha em paqij kir Rêya cenetê ji bo me vekir. Xuda wê te paqij kir Heyatik nû wê bide te Mesîh wê te paqij kir Jiyanik nû wê bide te Erd û esman ya wî ye Çi bixwaze wê bike Erd û esman ya wî ye Çi bixwaze wê bike. Îsayê Mesîh rêber e. Ew rêber û xilaskar e. Îsa Mesîh rêber e. Ew rêber û xilaskar e. Em her car şikir dikîn li hêviya hatina te dibîn. Em her car şikir dikîn li hêviya hatina Mesîh dibîn. Şikir navê Îsa, şikir navê Xudan. Bila navê yî pîroz bibe weke me strand strand me got, Xuda wê me paqij ke, jiyanek nû wê bide me. Erd û esman ya wî ye, çi bixwaze wê bike. Û ya di duwê jî dibê, Heker me rastî divê, Xuda wê bide me azadî, ji hemî guneha wê te paqij ke, te temîz bike. Jiyana rêya cenetê jî wê ji te re veke. Amîn. Em birayê me Barîs nuhe wê xever di ji civîna Nijnî Novgorod. Barîsê bira edlayî. Dengê te nayê Barîs can. Erê isa baş e birayê min. Birayê Barîs Hatê edlayî. birayê min Ha canê min. edlayî edlayî we hemû yara. Şikir navê Îsa birê Barîs. Em ê bûna te dua bikin û em bawer dikin Xwedayê devê te jî bigire zimanê te. Xudan bira navê wî pîroz be şikir. Amin. Amin. Em ê niha stranekê bistirên birayê Rafî. Bila bistirînin birê min. Stranê em ê xebera Xwedê bêjin. Amin. Amin birayê min. Thank you. Amen. Birê Barîs tê bikarî duakê jî bikî Xwedê dilê miletî veke birayê min yê şirîn. Duakê bike ha birayê min can bila Xwedê dilê miletê me hemiyê veke. Şikir navê Xwedê re wekî ev mecal daye ku em ê niha duakî bikin bira Xwedan dîsa bi ruhê xwe yê pîroz rêberiyê bike wekî rûmet tenê wî re be ew hêjayî pesnaye û qudretê ye. Bavê me yê ezmanan Em ber te ta dibin efrandar. Em dişêkirînin dayîna te, xweykirina te, rema te, hizkirina te Xwedayê me. Tu pîroz î bavê ezmana. Xwedayê me yê şîrin te her gav dîna xwe nedaye wî hemû zemanê ku merivayê tu nas nekirî Xweda. Lê tu îro her dara, her welatî, her miletî re Xwedayê min temî dikî wekî ji gunekirinê vegerin, rastiyê nas kin û xilas bin. Xwedayê min, afirandina dinyayê de Xwedayê şîrin te hunurê xwe yî nexuya, awa gotî qudreta xwe ya heta hetayê û xwedêtiya xwe bi afirîna daye xuyanê ku zelal tê dîtinê û tu kes nikare cabê bide Xwedayê min û îro tu ev dengê xwe bavê ezmana bi me derdana elam dikî wekî hemû meriv, hemû milet ev ê mizginiya te, rastiya te bibihên, qebûl kin Xwedayê min xilasbûna ruhê xwe bistînin. Bira dayê te ser hemûya be, navê te pîroz be. Amîn. Em dîsa bêjin şikir Xwedê re berî her tiştî gelî temaşevan û gudarvanêt hêja isa jî xwişk û birayêt min e delal. Debira kerem û edlaya Xwedê yê Bavê me û Xudan Îsa Mesîh li we be. Yê ku caniya xwe ane gorî emrê Bavê me Xwedê li ber gunehêt me ve da, wekî me ji vî zemanê nihayî xirab xilas ke. Em îro dibên, em îro dibînin, rastî zeman xirab e. Çimkî nama Tîmoteos de hatiye nivîsarê dibêje, Lê vê yekê zanibin ku rojêk axiriyê de zemanêk xirab wê bên. Ji çi ve girêdaye zemanêk xirab? Meriv ava. Meriv wê bibine xwehiz. Wê bibine perehiz. Kubar babax. Kifir. Ne gura dê bava de. Bêşêkir. Heram. Dilsar. Bêram. Bixdanbêj. Temsist, zulimkar, neyarê qencê, nemam, culat, xwerazî, rehetîhiz, ne ku xwedêhiz. Û rastî îro em divînin însanê ku Xwedê xuliqandiye qût vî halî de dijîn. Destê xwe ji efrandarê xwe kirine, anegorî famîna xwe serê xwe ber efrîna datînin. Wekî Efrîn nînin ku me xilas kin ji binyata gunekar. Bira Xwedê bide wekî em îro evî dengî ku dibên, em dilê xwe nekine kevir û ber Xudan serhişk nîbin wekî. Rema wî dilê me keve ku rûmeta wî ser me xuya be. Bira navê Xwedê pîroz be, şikir navê wî re be. Xwişk birano, dua û xwestina dilê min ji Xwedê bona xilasbûna miletê min e. Çimkî ez xaxa jî gava nava wan de digerim, dibînim ez şadê wan im ku ew hindava Xwedê de xwey xîret in. Aliyê hemû hebandinê ve, aliyê erf edet ve, eyd erefatê xwe ve, çûyîna ser mexberê xwe ve, miriyê xwe bîr tînin. Lê ez rast dibêjim ew yek berga ruhê însên nakeve, çimkî însanê ku nava guna de dijî wê anegorî kirê xwe cawa xwe li ber Xwedê bide. Lema ez xaxa jî divînim wekî ewana miletê me hindava Xwedê de gelekî xweyxîret e. Lê ev yek bê zanebûn e. Elebext ra nizanin ku Xwedê çawa mêriv rast hesab dike. Dixwazin bi cûrê xwe hîmê rastiyê daynin, lê naxwazin li ber Xwedê ta bin. Çimkî bi Mesî qanûn ser hev de hat ku her bawermend bi Mesî rast bê hesabê. Em îro divînin navê qanûnê hate dayînê. Bona çi qanûnê xeber dide? Îro gelek bawermend hene ser vê dinyayê. Ez çiqasî rastî meriva hatime, degme rastî yekî bêm ku bêje Xwedê tune. Hemû meriv bar dikin Xwedê heye. Lê bi rastî hemû nînin ku Xwedê nas dikin. Lema îro destê min de mizginî. Îro roja mizginiyê ye. Mizginiya padşatiya ezman a. Ku zûtirê Xwedê wê serîkî dinêxe, çi em niha divînin dinya hejand. Şemdanê me dihejîne, wekî dinya hişyar be. Xuliqdarê xwe nas bike, serê xwe ber efrîna daynene, serê xwe ber pûta daynene, lê rastiyê nas bike wekî rastî wan xilas ke. Lema eva mizginya kitêba pîroz tê hesabê. Îro gelek kitêb ser vê dinyayê hene. Gelek kitêb. Lê nava hemû kitêya da de eva cê herî bilind digire. Çima? Çimkî hemû kitêb ku hatine nivîsarê bona wedê derbasbûyî hatine nivîsarê û xudanê wan kitêba hemû jî mirine. Lê ev kitêba mizginî ku bîna li ber Xudan e, ew bona wedê derbasbûyî xeber dide, bona wedê niha xeber dide û bona wedê wê bê xeber dide. Lema Xudanê vê kitêbê Xwedê xaxa ye. Xwedê sax e, hukmê vê kitêbê jî sax e. Bona wê yekê wekî em divînin, xebera Xwedê de ha nivîsar e. Lê vê yekê zanibin ku tu kes xwe serî xwe nikare pêxembertiyê di nivîsarê şirove ke. Gelek meriv carana difikirin, dibêjin de çi, ewa kitêba bi destê meriva hatiye nivîsarê. Rast e, bi destê meriva hatiye nivîsarê, lê bi rêberiya Ruhê Xwedê hatiye nivîsarê. Lema dibêje tu kes xwe serî xwe nikare pêxembertiyê di nivîsarê şirove ke. Çimkî tu pêxembertî bi xwestina dilê meriva nehatiye dayînê, lê merivêt Xwedê ye pîroz bi rêberiya Ruhê Pîroz xeber dane û bi rêberiya Ruhê Pîroz hatine rêberîkirinê. Lema nivîsare Korintya de dibêje, Heger ev mizginiya veşartî be, ew li ber indabûya veşartî ye. Çimkî mîrê cin şevereşa kora aniye ser çavê nebawara ku ronaya mizginiyê nede ser çavê wan, wekî sûretê Xwedêyî nexuya ye. Şikir navê Xwedê re, wekî îro em bivînin em bariya xwe mizginiyê tînin yan na. Loma îro roja mizginiyê ye, eva mizginiya temamiya topa dinyayê tê belakirinê. Ça nivîsare Lûqa de û ev mizginiya padşatiyê wê li nav temamiya dinyayê de bê belakirinê, bê danasînkirinê ku hemû mileta re bibe şadetî û hingê xilazî wê bê. Ji wan mileta yek miletê me ye. Ew miletê me wekî îro ne wetanê wan heye, ne padşê wan heye, ne cîgêra wan heye. Ser topa dinyayê bela bûne, lê îro bi gotinê di gelek rêbera fikrê xwe dadane naxwazin rastiyê nas kin ku xwe bilind digirin. Hemû rabûn rûniştina xwe ser hemû miletê başqe. Lê bi rastî Xwedê miletê me jî hez dike. Bi rastî Xwedê derê xilasiyê bona miletê me jî vedike wekî em îro rastiyê nas kin. Kitêba pîroz me hîn dike, sirra xwe me ve eyan dike wekî em wê yekê de baweriyê de hê pêş diherin. Yuhana Mizginiya Yuhana de 1:17 de nivîsar e. Serê yekê rêza 17. Divê çimkî qanûn bi destê Mûsa hate dayînê. Kerem û rastî bi destê Îsa Mesîh hate dayînê. Em wekî divînin qanûn bi destê Mûsa hate dayînê. Mûsa pêxember İsrail ji Misrê derxist bin destê Faraon, padişê Misrê. Bin destê hêsîrê çimkî İsrail 400 salî Misrê da bindest bûn, xulamtî dikirin. Lê Xwedê ew milet ji bard xwe ra û bin destê Faraon bi destê zor derxist. Lê gava anî bergê Xwedê bi destê Mûsa temî da wana. Temiya wana ev bû ku Xwedê dayê da. Tu pûtî mîna dilqê tiştekî xwe ra çênekî. Ne jor li ezmên, ne jêr li ser erdê, ne jî nava avê bin erdê de. Ber tu pûtî tanebî û xulamtiya wan nekî. Çimkî ez Xudan Xwedêyê te, Xwedêkî kumreş im. Ku bona neheqê bava tînime serê zara, heta nislê sisiya û çara ku dijenine min. Lê ew ê ku min hez dikin û temiyêt min xwey dikin, ez ê heta hezar nislî hindava wan da hiba xwe ya amin bidime kifşê. Û îro Xwedê hiba xwe ya amin hindava me da ji dide kifşê û bi zarê pêxember aha jî elan kiriye. Dibêje ez hiba amin dixwazim. Ez remê dixwazim ne ku qurbanê. Ez Xwedê naskirinê dixwazim ne ku tevayî şewata. Îro loma ez vê yekê dixwazim em îro bîr bînin. Em Xwedê bar dikin lê em Xwedê nas dikin yan na? Ez dixwazim ev ê pirsê her gav min daye xwe lê dixwazim wekî îro kê dibihê kê niha dibîne bire ev ê pirsê xwe xwe bide xaşî. Gelo tu qe ser fikirî Xwedê kê ye û Xwedê çi ye? Û tu heta roja îroyîn ku tu Xwedê bar dikî yan te bona Xwedê bihîstiye ane gorî zanebûna xwe û fehmîna xwe tu Xwedê çi cureyî dişibînî? Em bêjin çi dilqî da divînî çi cureyî dişibînî? Bona wê yekê wekî em dixwînin karê şangiya da karê şangiya aha nivîsar e. Çimkî gava ez geriyam nava we de min dîna xwe da hebandinê we, min gorîgehek dît ku ser wê nivîsar bû Xwedêyê nenas re. Geleka tirê îro me destê xwe avîtiye Xwedêkî nenas. Lê îro me destê xwe avîtiye wî Xwedêyî kîjan ku xuliqdarê me ye, bavê ruhê me ye. Û nivîsar dibêje wekî min nava we de dît wekî gorîgehek ser wê gorîgehê nivîsar bû Xwedêyê nenas re. Awa ew ê ku hûn nas nakin dihebînin, ez bona wî we re danasîn dikim. Xwedêyê ku ev dinya û hemûyê di nava wê de efirandiye. Ew Xudanê erd û ezmên e û paristgehê bi desta de çêkirî namîne. Ne jî çavê Xwedê destê meriva ye ku xizmetkariya wî bikin çawa hewcê tiştekî. Lê Xwedê xaxa, dînê û her tiştî dide hemûya. Şikir navê Xwedê re be. Lema Xudan hewcê tiştekî nîne. Lê çima îro ev ê mizginiyê danasîn dike, mecalê dide? Çimkî Xwedê hezkirine dixwaze wekî em hemû jî wî qebûl kin ça bavê xwe yê ezmana. Hemû miletê di dinyayê ji xûnekî xuliqand ku ser rûyê temamiya dinyayê bijîn. Xwedê zeman û sînorê cî miskena wan re kifş kirin. Wekî meriv li Xwedê bigerin, belkî bipelînin û bibînin. Xebera pelandin ser merivê kor dibêjin. Çima? Çimkî îro gelek hene bi dîtina çava dixwazin bar bikin. Lê barî esaya wan tişta ye ku me va nayê xuyanê, îzbatiya wan tiştan e ku em tê de guman in. Lê ew Xwedê ji me her kesî ne dûr e. Çimkî em bi wî dijîn, dimeşin û hene. Awa ku em ji Xwedê bûne, Gerek em Xwedê aha neşibînin. Çi coreyî? Mîna zêr, zîv yan kevirê ku bi hiş û hostatiya meriva hatine kolandinê. Xwedê dîna xwe nedaye hemû zemanê ku merivayê ew nas nekirine. Lê niha her dera hemî li hemû meriva dike ku ji gunekirinê vegerin. Çimkî Xwedê rojek kifş kir. Kîjanê de wê dîwana dinê rast bi destê merivekî bike, yê ku ewî kifş kiriye. Xwedê ev yekana hemûya re dane îzbatkirinê, gava Xudanê me Îsa Mesîh ji nava miriya rakir. Û îro gelek meriv hene ev ê nikarin bar bikin. Çima nikarin bar bikin? Çimkî fikrê geleka dadayî ye ewana Xwedê nas nakin. Wekî cem Xwedê Tiştê çetin tune ye. Xudan însan xuliqange, Xudan daye, Xudan wê carke dinê jî hilde. Bira Xwedê qewatê bide, wekî em îro her me têkevne oda xwe, gazî Xwedê kin bêjin Xwedayê min, em îro ne ku tenê dixwazin te na te bar bikin, em dixwazin wekî te nas bikin. Mûsa pêxember me hêja bona wî got, Wextê cima derxistibû Xwedê temî dayê da, nivîsar divêje, Xwedê hizûra xwe peyayî ser çiyayê Sînoyê Sînoyê kirin û hingê wê derê çiyayê Sînayê agir pê ketibû, qirçînî û birûsk dida ezmana. Cimat hingê tirsiya gotine Mûsa, Tu tevî me xeber de, em ê gudariya te bikin, lê bira Xwedê tevî me xeber nede ku em nemirin. Niha îro jî ev çi ku hûn dibên, ev çi ku dibînin, ez mêrkîmî dikarim bêjim wekî Xudan dinyayê dihejîne, wekî dinya hişyar be, çimkî berê vê vîrûsa ku wekî îro meriv lê ditirsin, du vîrûs nava benda de hatibûne belakirinê, yek vîrûsa kubariyê bû, yek vîrûsa hefsûdiyê ye. Wekî hefsûdî kurmê hestiya ye, lê dilê rehet jiyana bedenê ye. Em niha divînin cimeta Îsraêlê jî gava çav qirçînî û ezmana diket, divê hingê gotine Mûsa tu tevî me xeber de û em ê gudariya te bikin, lê bira Xwedê tevî me xeber nede. Çimkî Mûsa gote wana, Netirsin! Îro gelek ditirsin. Kê ditirse xwe bavêjine Ber pê Îsa Xudan, gazî Xwedê kin, rastê nas kin, çimkî ruhê me destê Xuliqdarê me de ye. Xwedê dide, Xwedê jî hildide. Lema xebera Xwedê pê gotinê dibêje, Mûsa gote cimatê, Netirsin, çimkî Xwedê hatiye we bicêribîne, wekî xofa Xwedê ser we hebe ku hûn guna nekin. Wekî xofa Xwedê ser me hebe ku hûn guna nekin. Îro dinyayê de em divînin çarnikalê dinyayê gi kamê re ne. Wekî însan xiraviyê neke, diziyê neke, neheqiyê neke. Lê dîsa cimeta îroyîn wê yekê de xiraviyê dike, nasiyê dike, meriva dikuje. Çima? Çimkî dilê wana Xwedê de girêdayî nîne, rastiyê nas nakin. Bona wê yekê xwişk birayê min e delal, gelî temaşevanê hêja, bira Xudan qewatê bide we wekî em vê yekê zanibin. Silêman padşa aha divêje, Divê nifûsa mêriv çira Xudan e. Nifûsa mêriv, em bêjin îsafa mêriv çira Xudan e. Xudan wekî divîne îsafa mêriv temam kizirî bû. Gava wextê me berê hilehê ev ronayî tunebûn çirê me hebûn. Çira ronayayê wextî nimiz dibû, kêm dibû, me hildida şemdan dihejand. Me hildida çira dihejand wekî ronayî hê gulde, ronayî hê bide. Na îro jî Xwedê dîna xwe dayê de wekî îsafa merivê di vê dinyayê ne ku tenê bineliyê ûrsê tê, Yê hemû dinyayê bûne bêxof, bûne bêxwedê, ji Xwedê dûr ketine, tenê duşmîş dibin, xem dikin bona qalibê xwe, wekî ew qalib, qîmetê qalib ruhê daye, gava Xwedê ruhê însên lê derxistîne derdixe, qalib kêrî tu tiştî nayê, çimkî Xwedê qalib ji axê çêkir, paşê bîna jiyanê hilmî poza kir, û meriv bû bînbarekî sax. Xwedê meriv xuliqand wekî meriv Xudan re xulamtê bike, wekî Xwedê meriv şa be, lê meriv ew ê rem û kerema Xwedê de nema. Lema wekî em divînin îsafa mêriv ew çira Xudan e. Gava Xwedê dîna xwe dayê de wekî ew çira vêdise, dayê de temamiya dinyayê hejand û tirs û xof îro ketiye ser gişta û dixwazin ev doxtirê niha hemû digerin, dişmîş dibin, dide ber hesaba, enene dikin çi cûreyî dermanê wê bibînin. Lê hetanê niha kesek nikare. Lê ez ê bêjim dermanê wê gune ye. Em çiqasa zû tobe kin, ji gunekirinê vegerin, Xudan wê hêrsa xwe li ser me dayne. Wî re eva hêrsa Xudan e wekî dibêje, We efrandar hiştiye, hûn serê xwe ber efrîna datînin. Bira Xwedê çavê ruhê meriva giştî veke wekî însanê îro ser dinyayê dijî xuliqdarê xwe nas bike. Xwedê dua we bike gelî xwişk û birayên min. Eva ram kerema Xwedê ye çimkî îro gelek hebûn bona Xwedan dibihîstin, gelek hebûn şerm dikirin wekî bihatana civata lê Xwedan çimkî binyata wî hezkirine ev dergê xêrê bona me vekir wekî ew ê ku xwe ra nedidîtin sivê li ber Xwedê nesekinin bêjin Xwedê me bona mizginiya te nebihîstibû. Lema Xwedanê me evê mizginiyê dide eyankirin û eva elamkirina wî ye wekî em hemû jî Xwedan qebûl kin ça xilaskarê ruhê xwe, ça xuliqdarê xwe wekî navê wî pîroz be. Timê em pesna bidine wî, şikir navê wî re bin. Xwişk birayê delal, Xwedan Rem kerem gelek li me kiriye. Em gava dîna xwe didinê de Xwedê gava Adem baxçê cinetê de temî dayê de hemû meriv ji Adem pêş dihatine. Hemû meriv. Lê paşê em dîna xwe didinê Adem nexwast nema gura Xwedê de. Hate xapandinê. Ji rûmeta Xwedê ket. Lê hezkirina Xwedê dîsa hindava wî de kêm nebû. Xwedê deng dayê de. Berê êvarê xuşîniya dengê nigê Xudan gava baxçê cinetê de hat. Xwedê îro ça deng hingê da di Adem îro jî deng dide min û dide te. Go Adem, Adem, tu ku yî? Adem caba xwe da. Go min dengê te bihîst. Lê min çû xwe veşart çimkî ez tazî me. Xwedê gotê da lê kê gote te wekî tu tazî yî? Belkî te ji wê berê darê xwar ya ku min temî dabû te ku tu nexwî. Lê em divînin wekî Adem sekinî gotê de got ew jina ku te da min ew ê da min jî xwar. Em bêjin Adem nexwast gunê xwe nas bike. Adem xwast xwe rûspî ke û îro ew binyat nava merivê di vê dinyayê de ne. Her gav yê pêşberî xwe neheq dibînin. Xudan hêrsa wî rabû ne ku wekî gurê nekiriye. Hêrsa Xudan rabû ser Adem wekî Adem rast xeber neda. Lema berî Adem de ji baxçê cinetê derxist. Lê Xudan îro bi destê Îsa Mesîh dergê xêrê vekiriye xwişk birayêt min. Weke em careke dinê vegerin Xudanê xwe nas bikin çimkî Xwedê me re soz daye erd ezmanê nû kî derê de rastî wê bimîne. Rastî wê bimîne lema dibêje werên wekî ev dinya û çi ku vê dinyayê de heye hemû wê pê agir here. Min û te re meriv ne ça lazim in em bibin. Nivîsar dibêje Xwedê nasiyê û maqûliyê de bijîn. Lema Xudan îro ji me dixwaze wekî em wî nas bikin. Vira wekî em dixwînin pêxembertiyê de Xwedê ha dibêje Ez ê dilekî isa bidime wan wekî ew min nas kin. Derbê dide ser ne ku wekî tenê Xwedê bar bikin. Îro gelek dibêjin ez jî Xwedê bar dikim, ez jî bar dikim. Qenc e wekî em bar dikin. Lê Xwedê naxwaze wekî em tenê wî bar bikin. Xwedê dixwaze wekî em wî nas bikin. Loma vira dibêje ez ê dilekî isa bidime wan wekî ew min nas kin ku ez im Xudan. Ew ê bibine cimeta min, ez ê jî bibime Xwedêyê wan. Çimkî ew ê bi temamiya dilê xwe ber bi min vegerin. Ew ê bi temamiya dilê xwe ber bi min vegerin. Lema hêja gava min ew pirsa da xwe re û we re. Wekî em îro zanibin Xwedê kê ye û Xwedê çi ye. Xwedê ruhê ye û Xwedê hezkirin e. Xwedê ruhê ye ku nayê xuyanê lê hikmê wî heye, dide û hildide. Lê Xwedê hezkirina hezkirina wî hindava me de li me sebir dike, naxwaze ji me tu kesin de be. Xwaze wekî em hemû jî tobe kin, ji gunekirinê vegerin wekî emrê heta hetayê bistînin. Bira edlaya Xudan tevî we hemûya be. Bira dua Xwedê ser birayê Rafî be jî wekî evê xizmetkariyê de Xudan re xulamkê dike wekî îro miletê me re ev mizginî bê belakirinê wekî tunebe tu kes bêje min bona rastiya Xwedê nebihîstibû. Xwedê dua we gişta bike. Amîn. Birayê Rafî kerem ke. Edlayî, Edlayî birayê min. Barîs can, me divê tu duakê jî bikî birayê min. Û piştî duayê jî xêra xwe strankê jî bêjin. Lê weke te niha gotî ev kerema Îsa ye birayê Barîs. Ne ji me ye ji Xudan e. Zemborê je jî dibê ne ji me ye ji Xudan e. Vira cewdariyê birayê jî yê Holanda hemiya dua kirîne bona vê tiştê û ez bawer dikim wê Xwedê şixulê xwe zehf bike bi miletê Êzîdî re û yê Kurmanc re. Birayê Barîs vira min divê tu dua bikî. Dizanî çima ez şam e? Zehf xel mektûba dişînin dua bikin da em tobe bikin. Alêlûya bû navê wî. Ez ê nava bixwînim bû yên em ê yên nexweş aşiyê re em ê dua bikin. Lê min divê birayê Barîs tu dua bikî bûna tobekirina. Isa isa nav hatine isa zehf in. Dua bikin bûna me Malxalên me, zarokên me, neferên me, kifletê me hemî tobe bikin bên rêya rast. Vira nivîstiye xwişka Têlî Max ew jî bû ev bû tobekirê ne ez navê tobekirê yê bivên tobe dikin navê xwe şandîne xwişka Êlîsa Daliyê Navoyan Êrgan bûna Xidir û Wezîr bûna tobekirinê ne ev Tîtal û Xwişka Nazê û Sarînê jî nivîstiye bûna tib Arînê xwişka Tamar Tamar jî bûna tobekirinê bûna zaroyên xwe bûna neferên xwe xwişka Giharîke bûna mala wa tobe bikin Gayanê Şamoyan bûna tobekirinê dua kirîne mala Suzana Arîna, Rûstem, Şîko, Valêr, xwişka Tirêza, Diyana, Şikir navê Îsa, ez ê navê dî jî bêjim Xalbaz Koçayan ya dî jî nivîstiye Êrêna, xwişka Xatûne, Galeya Garên ev hemî bûna tobekirine birayê Barîs dua bike bila Îsa isa zanî ba Îsa isa nivîsiye. Mirovek li vira tobe bike yek mirov li ser vê erdê tobe bike li ezmên milyaket dawetê dikin isa şa dibin. Wextê we ev pisyar gotin Xudan bûna tobekirinê niha li ezmên Milyaketê Xudan isa şan e, şan e, dawetê dikin gazî Hîsûs dikin, binêre zarokê te dîsa hatin, şikir navê wî. Birayê Barîs tu bikarî duakê bikî birayê şikir. Xwedê re birayê min, em wekî mizginiya Markos dixwînin. Erê. Serê yanzdeh rêza bîstduda da a nivîsare, Xudan wana ra got, Bariya we bira ser Xwedê hebe. Amîn. Bariya we ser Xwedê hebe. Paşê nivîsare, Bona vê yekê ez we ra dibêjim, hûn çi ku nava dua da bixwazin, bawer bikin ku we îdî standiye û xwastina we wê bê sêrî. Amîn. Amîn. Bawer bikin ku we dîstenge xwastina we wê bê sêrî. Çima? Amîn. Wextê cawa dayê me derengî dikeve ew nayê hesabê Xudan nedîtiye û dîna xwe nedayê de. Îşê me li ber wî daniye ew enene dike. Çimkî pirs divîne, Xudan dilê me divîne. Şikir. Bona wê yekê ew hemûyê ku wekî xwastin em bona wan dua bikin. Efrandar divîne dilê wana. Silêman xaxa dua dikir, got, Xudan, wekî gava merivekî ji miletekî dinê bê vê xanê bona dengê te bibê û bê dua bike, tu dengê wî bibê bona rûmet û qudreta xwe. Şikir navê Xwedê re. Em ê niha ço Bira dua bike birayê min şirîn. Erê birayê min. Xudanê me yê şîrin. Yê dila enene dike tu yî bavê me yê ezmanan. Xudanê şîrin, rast e îro em hev navînin yan hev nas nakin. Lê ber te tu tişt veşartî tune ye çimkî te dinya afirandiye Xwedayê min. Te însan xuliqandiye Xwedayê şîrin û dil hinavê însên tenê tu anene dikî Xwedayê min. Bona wê yekê em hewara xwe te dadixin Xwedayê şîrin. Reca lava te dikim bavê ezmana. Tu îro zanî Xwedayê min bendê ser vê dinyayê çiqas westiyayî ne Ne ku qalibanî lê rihaniyê de Xwedayê min ê şîrin, Bavê ezmana, çimkî hemû xebata mêriv bona devê mêriv e, lê nifûsa mêriv têr nabe Xwedayê min. Lê tu îro bi xeberê xwe ya pîroz dixwazî me têr kî Rebî can, çimkî te xaxa got werne cem min, hemûyê di westiya yew bargiran ez ê rehetiyê bidime we. Te got ji min hîn bin, Ças şikestî û dilmilahîm im, barê min sivik e, nîrê min şîrin e û hûn ê nava xwe de rehetê bibînin. Bona wê yekê em reca dikin bi navê te yî pîroz, Xwedayê me, bi saya xûna te ya pîroz ku berxê qurbanê te caniya xwe ber gunehêt me ve daye, îro ew mêrkîmî ye ku dide me mecalê em nêzîkî gorîgeha te bin, Qalbê xwe diyarî te kin, nefsa xwe ber te takin, ruhê xwe tesmîlî destê te kin Xwedayê min. Ewan kesana, wan xwişk û birana Rebê şîrin, yê ku hewcê te ne, tu bide xatirê navê xwe yî pîroz, çimkî tu Rem î, tu yî saf î, Xwedayê min î şîrin. Rûmet te re be Rebî, şikir navê te re be, Bav û Kur ruhê pîroz. Amîn Xwedayê min, amîn. Birayê Rafî can. A bila Xwedê qewet bide we birê Barîs. Hemû gudarvana û temaşevana şevana. Amen. Xwedê qewetê jî bide we em zehf memnûn in Barîs can ji Xwedan. Ji Xwedan. Amin amin amin. Têr ortnî Xwedê qewetê bide we. Xwişk û birayê Şîrîn Edlayî we re jî Vira xwişk û bira jî dîsa mektûb şandine bûna nexweşiya. Lê berî ez ê bixwînim. Virayek heye navê wî Cemal e, heft salî ye, li Berlînê ye. Zehf qola ye, nexweş e. Ez teqaqî dikim ji xwişk û birana bûna we dua bikin. Îsa dibê Încîla Metta, Tu çawa ji xelkê re dixwazî? Isa jî ez ê arîkariya te bikim. Te çawa divê tu bûna xelkê bikî, isa jî tu jî ji wa re bike. Şikir navê Xudan. Binêre, ya dî jî vira nivîstiye zarokî ye navê wî Olkan, zarê wa nexweş e komayê de ye. Têl lêxistîne ew jî em teweqî dikin ji xwişk û birana dua bikin. Û emû jî bûna Emû û Arnûm. Ew jî dua dikin bûna Xwedê destê xwe dane ser we bûna zaroka. Xwişka Garînê li Rûsyayê ew. Kurê wê yê êkane bûna ew jî nexweş e em teweqî dikin dua bikin. Yekî dî jî heye Zîzê donzdeh salî ye li komayê de ye. Xwişk û birana em bûna we jî dua bikin. Sonya nexweşî hene bûna we jî dua bikin. Bila destê Îsa ser me bi xwişk û birayê şirîn. Ez teweqîkê dikim min jî divê ez ji Yêsêya Êşaya serê 53 4 Êşaya serê 53 4 vira bawerî lazim e xwişk û birê min. Dibê lê rast ewî nexweşiyêt me hildan. Serê 53 4 Lê rast ewî nexweşiyên me hildan û êşêt me li wî ketin. Îsa xwişk û birayê şirîn nexweşiyêt me hemî hildane ser xwe şikir bûna navê bawerî pê bike û hemî êşêt me ketin li ser Îsa. Hemî problemê me ketin li ser Îsa. Ewî rakirin. Nivîstiye me hesab kir. Bela jê re hatî ji Xwedan dê da. Ewî lêdayî û nimiz kirdî. Xwişk û birayê şirîn ya 53 5 Ji bo gunehê me ew birîndar bû. Nexweşiyên me, gunehê me ew birîndar bû. Bûna wê bila Îsa navê me, navê wî pîroz bibe. Ji pişt re dîsa dibe ji ber xirabiyêt me ewî êşandin. Hebûna wê teweqî dikim ji xwişk û birana. Binêre çi dibe Yesaya 53 4 Dibe lê rastî ewî nexweşiyê me hildan. Îsa hemî nexweşiyê me hildane xwişk û birayê min yê şirîn. Netirse. Ew bûna te hatiye weke birayê Barîz got mizgînî hatiye ser dinê. Mizgînî Îsa Mesîh e, ronahî Îsa Mesîh e. Kî wî qebûl ke nexweşiyê te wê rake, kulê te, xemê te, derdê te wê hemî rake. Ya qenc qenc jiyana heta hetayê jî wê bide xwişk û birayê şirîn. Bûna wî ez teweqî dikim ji hemî xwişk û birana. Evê nuhe me navê wa jî xwendin. Me navê wa jî gotin. Îsa dibê nexweşiyê we me hildane. Û ez teweqî dikim nuhe em ê bên ser çûka em dua bikin. Gazî wî bike. Îsa rih e. Îsa li ba te ye. Xwişk û birayê şirîn Încîla Yohana de Meryem li Maryama li Îsa digera. Maryama gunehkar. Li Îsa digeriya Îsa nava tirba de. Mirî bî çûbî lê gera got kanê Îsa. Digeriya hat. Îsa tu li kurayî. Îsa nedît nava tirba de. Lê wextê nêzîk bû Xudan dilê Maryama dît. Maryama li Îsa digera Îsayê sax. Wextê gazî kir Îsa li pişt re gotê Maryam, Maryama. Îsa şa bî girîng ket çavê wî. Îsa rih e birayê min xwişka min. Niha ez bawer dikim dibê tu nebînî. Lê weke me ewilî xwend Yuhenna 6:63 xeverdana min rih û jiyan e. Îro xeverdana yê wextê tê nava dilê me de jiyanê dide me xwişk û birayê şirîn. Bila Xwedê qewetê bide me. Di du jî niha xwişka Hêrû bûna zarokê xwe ji Kêrmanya divê em bûna wa dua bikin û Emer ji Swîdê jî bûna tobekirinê. Birayê Emer ez bawer dikim niha Îsa dengê te bihîst. Me rast e navê te zû negot lê Îsa niha dengê te bihîstiye. Bûna wê tiştê ez teweqî dikim ji xwişk û birana. Em ê nuhe dua bikin. Bawerî ji Îsa bikin. Mizgînî hatiye îro. Wê mizgîniyê qebûl bikin. Wê tu jiyana heta û hetayê bistînî. Piştî vê duayê xwişka birayê min yê şirîn, civîna Duisburg, civîna Duisburg, ew jî civîna Êzîdî ye, wê strankê bistirînin. Û li ser wê stranê jî navê civînê nivîstiye Têl, telefon li ser wira nivîstiye. Kî xwişk biraya pisyar hebin, hîn dikarîn têla xwişk û bira têla biraya bikin. Bila Xwedê qewetê bide we, ez nuha teweqî dikim ji we. Em hemî werin ser çûka û em dua bikin û em bawer bikin Îsa wê nuha arîkariya me bike, wê destê xwe dirêj bike. Weke me Yêseya xwendî, lê rast, lê rast ewî nexweşêt me hildan û êşêt me ketin li ser wî Alêlûya bû navê wî. Em nuha bi hev re dua bikin. Dua bike gazî Îsa bike xwişk û birayê min yê şirîn ew wê destê te bigire. Amîn. Em dua bikin ser çûka. Efrandarê erd û esmên. Alêlûya bû navê te. Şikir navê te yê pîroz Îsa Mesîh. Tu Xwedayê me yî, tu Bavê me yî, Bavê me yê şirîn. Baweriya me îlûr te tê Xwedayê erd û esmên. Ez teweqî ji navê te dikim Îsa. Tu xwişk û birayê min te dengê wa bihîst. Te hewar hewara wa bihîst. Ez bawer dikim Xudan tu nuhe dengê wa hemî kesê dibînî. Alêlûya. Ez bawer dikim hemiyê îro hatîn ber çûka. Li ber piyê te Xudan wê tu niha destê xwe dirêj bikî, wê tu rehma xwe jî li miletî bikî. Alêlûya. Çimkî tu zanî Xudan Tu bo me zehf lazim î. Ti kes nikare ji me fêhm bike, tu tenê dikarî Xudan. Em teweqî dikin bavê me yê şirîn. Tu arîkariya me bikî. Em niha hatîne li ser piya, ser çûka em gazî navê te yê pîroz dikin. Şikir bo navê te Îsa Mesîh. Tu yî bavê me. Me baweriya xwe li te kiriye, tu yî Xwedê yî, tu ji nava miriya de rabî û tu kurê Xwedê yî û Ruhê Pîroz jî Alêlûya dikarî îro me temîz bike nava dilê me. Alêlûya. Bi dil û can Îsa Mesîh. Te hemî problemê xelqê bihîstin Xudan. Yê bûna tûbekirinê ez bawer dikim tu zehf şa dibî Xudan. Îro xelk tûbe bikin bên gazî navê te bikin. Çikî tu bûna hemî alemê û hemî dinyayê hatiye alêlûya bû navê te Îsa Mesîh û yê nexweş yê xem û kul û derd di nava we de ew jî ser çûka ez teweqî dikim Îsa Mesîh. Tu destê xwe li wa jî bilind bikî û dirêj bikî. Alêlûya! Bi dil û can em navê te pîroz dikin Îsa Mesîh. Tu xelkê xwe dibînî, tu miletê xwe dibînî. Te ev izin da, te ev mecal da. Di hemî zarê te îro bên tûbe bikin û bên li ber çûka gazî karî navê te bikin. Alêlûya bû navê te. Bi dil û can em navê te pîroz dikin û em navê te bilind dikin Îsa Mesîh. Navê Xudan kur Rihê Pîroz. Alêlûya. Amîn. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be, padşatiya te bê bila emrê te be, çawa li ezmana isa jî li ser vê dinê, nanê me yê roj bi rojê bide me, me bibaxşîne deynêt me, çawa em jî dibaxşînîn deyndarê xwe, me nebe li ser ceribandinê, di jiyê xirab tu me xilas ke, çimkî ji te re padşatî, qewet û rûmet heta û hetayê. Amîn. Bila Xwedê qewetê bide we xwişk û birayê min yê şirîn. Bila Îsa wê destê xwe dan li ser we û hînê bin perê wî de bijî, navê wî pîroz bibe xwişk û birayê şirîn. Ez teweqî dikim ev mizgîniyê vê mizgîniyê belave bikin. Vê mizgîniyê belave bikin. Wextê hîn diçîn YouTube, di YouTube binde kanal heye. Tu karî pê lê bikî bo hemî mileta rêke, bo hemî nasa rêke, bo xwişk û biraya rêke. Da îro Îsa jî şa be, em tişkê bona wî jî bikîn. Te çawa divê xelb û te bikin, tu jî isa bike xwişk û birayê şirîn. Ez teweqî dikim vê mizgîniyê belave bikin. Her roja şemiyê, her roja şembiyê Saeta donzdeh li Holanda, ez nizanim li Rûsestanê bi yan kura bi ez nizanim, lê li Holanda saeta donzdeh civîna Êzîdî ye. Bo hevdû rêkin, bila hemî xeverdana Xudan, mizgîniya Xudan bibên, da ew jî jiyana heta û hetayê bistînin. Her şembî saeta 12 civîna Êzîdî heye bi zimanê Êzîdî, bi zimanê Kurmancî. Lê bawer bikin Îsa bûna hemî kesê hatiye. Îsa bayî ferqî tine tu çi miletî, tu kî li mizgînê de dibê kî Îsa qebûl kir ew bîn zarokên Îsa. Alêlûya. Niha xwişk û birayê şirîn wê civîna Duisburg helbeskê stirankê bêjin û em ê civîna xwe bigirin. Amîn. Xwişk birayê me ev stran bi dest hatî nivîsandin. Lê Xwedê me dixwaze hemû mirova xilas ke niha tu jî dawa bike û dilê xwe mesî bike. Lê Xwedê me dixwaze hemû mirova xilas ke niha tu jî dawa bike û dilê xwe mesî bike. Mesihê min, Mesihê min, berxê Xwedê Mesihê min, te hilgirt ser xwe gunê min, tu bûy qurban jî bona min. Mesihê min, Mesihê min, berxê Xwedê Mesihê min, te hilgirt ser xwe gunê min, tu bûy qurban jî bona min. Ya baxt min bibaxşîne û dilê min jî paqij ke Çavê min ê kor nabîne, dilê min ê reş fam nake. Ya baxt min bibaxşîne û dilê min jî paqij ke Çavê min ê kor nabîne, dilê min ê reş fam nake. Mesihê min, Mesihê min, berxê Xwedê Mesihê min, te hilgirt ser xwe gunê min, tu bûy qurban jî bona min. Mesihê min, Mesihê min, berxê Xwedê Mesihê min, te hilgirt ser xwe gunê min, tu bûy qurban jî bona min. Xelaskar razî me ji te navê te yê pîroz şikir be jiyana min jî ber te ye bi xêra tu min qebûl ke. Xelaskar razî me ji te navê te yê pîroz şikir be jiyana min jî ber te ye bi xêra tu min qebûl ke. Mesihê min, Mesihê min, berxê Xwedê Mesihê min, te hilgirt ser xwe gunê min, tu bûy qurban jî bona min. Mesihê min, Mesihê min, berxê Xwedê Mesihê min, te hilgirt ser xwe gunê min, tu bûy qurban jî bona min.